Mijareka giring e nek tenê li ser astê Iraqê û Sûriyeyê û Herêma Kurdistanê li ser astê derve jî behsa metirsiya vê mijarê dikin. Careka din serheldana terorê taybet rêxirawa radîkal ya DAIŞ'ê di nava Iraq û Sûriyeyê de. Derbareyê vê mijarê min gotûbêjekê digel berêz Doktor Ebdurrehman Şingalî mamostayê zanîngehê û çavdêrê siyasî ku li stûdiyên me li Duhokê dê digel me dabîtin. Berêz Şingalî tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê. Destpêkê em behsa bandoriya serheldana terorê bikin careka din li Iraqê. Bi azadkirina van hemû endam û çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê hêzên Hesedê ve bê dadgehî kirin li gorî urfên eşayîrî heya çend bandorî heye careka din li ser serheldana terorê li ser sinûran taybet li Iraqê. Zor spas kak Abbas ji bo mêvandariya we silav û rêz bo bînerê to yê hêja jî. Ya aşkira ye ku Daiş li demê serhildana xwe li destpêkê û dema peyda bûy ji feraxekê we ji bûşayiyekê peyda nebûbû Daiş wekû rêxraweka terorîstî we me dît jî di mawê pênc salan de yanî sê salan bû pênc salan şiya çi bandor û kartêkirineka geleka mezin li ser Rojhelata Naverast bi şêweyekî giştî û her dîsa ve li ser hawkêşên siyasî yên cîhanê jî biketin. We komeka palder û fakterên gelek serekî hebûyne ji bo peydabûna Daiş û ew layenên şiyan piştevaniyê jî li vê rêxiraoyê bikin. Yanî çi wekû cizûr û bêjîn naveroka wê ya dîrokî ka Daiş carê çawa peyda bû mecal nîne di rûniştineka wisa de em behs bikeyn û her dîsa ve demê peyda bûy ka carê çawa piştevanî lê hate kirin. Ew bi xweşbextane piştî maweyekê dirêj sereray wê malwêraniya Daiş peyda kirî, hêzên nêvdewletî, hevpeymaniya nêvdewletî bi rêka hêzên navxweyî yên deverê şiyayên evê rêxira wê binbir bikin. Lê dîse ve nûke bêjîn wekû karteka fişara herre mezin Daiş ya tête bikar înanê li ser sê tewerên gelek serekî li Rojhelata Naverast û taybet jî em şên bêjîn li Sûriya û li Iraqê bi nimreyek. Tewerê emnî û eskerî ye. Serhildana evê rêxirawê û ev emeliyatê dikirin çunke rast e komeka wana girtî bû lê komeka dîtir jî berdayî bûn yanî hebûyne li silsila çiyayên Hemrînê bigire li deverên navbera hêzên pêşmergeyê û hêzên leşkerê Iraqê de wekû Xanêt nivistî hebûyne li nav bajaran de hene çunke em ji bîr nekin ka Ebas. Rêxraweka geleka muhîm a wekû DAIŞ ku bi dehan hezar endam hebûyne, di navbera şev û rojekê de me dît hemî berze bûn xwe erd şeq nebûye û hemî çûyne di bin erdî de. Yanî ev xelke ew ê DAIŞ ew çi lê hatin? Hezar û du sedek pênc du hezarek evrûke belê. Zor baş e. Berê Şingalî xelkekê zor taybet Şingalî, Êzidî Ji azadkirina van endamên DAIŞ'ê yanî gelekî xembar bûyne, gelekî aciz bûyne. Lê pirsyar ev e ye yanî rojane hêzên Hesedê digel hevpeymana dijî çekdarên DAIŞ'ê li Sûriyeyê taybet li Rojavayê Kurdistanê îtir operasyona encam den ji bo desteserkirina çekdarên DAIŞ'ê ji bo wan kesan ku peywendî bi şaneyên DAIŞ'ê ve heye. Ji aliyekê wana desteser dikin, ji aliyekê din ve Yanî wana azad dikin. Ev e çi cûre siyasetek û çi cûre karkirinek e? Mane karesatê di vê rê de ye. Yanî ev xelkê hatiye desteserkirin bi taybet ji piştî sala 2019 bigire heta sala 2024ê. Gelek ji wan li van bêjîn zîndanên Hesedê de komeka wan a bê dadgahî kirin yanî hatîne girtin û hindek ji wan jî rast e mesela peywendiyeka mubaşir bi DAIŞ ve hebûye yan jî hawkarên DAIŞ bûne. Û zixûtatê di nêvdewletî jî em ji bîr nekin kak Ebas mesela rêxrawê wekû Amnesty ye, Netewê Têkgirtî ne, Yeketiya Ewropa ye. Zextê li ser Hesedê dikin carê erê çareseriyekê bo vê kêşê bibîne heve. Lê eve karteka xelet e. Karteka geleka metirsîdar e ev vî şiklî bê dadgahîkirin, bê bêjîn destpêkek, bê agehdarkirinek, nêzîkî 1200 bo 1300 endamê DAIŞ hemî jî em ji bîr nekeyn ji serkirdên gelek mezin ên DAIŞ in û ew ê heta nûke jî meselen li Iraqê jî heyîn peywendiyên wan a, hatinûçûnên wan a, bêjîn şaneyê nivistiyê wan a di gelê ku di de peywendî hebûyne. Eva wekû me amaje pê kirî ji layê emnî. Emnî û siyasî ve dê bêjîn emnî û eskerî ve baredoxekê gelekî xirab dê li deverê peyda ket. Ji layê siyasî ve dê bîte alingariyeka geleka mezin çunke bo cenabê we jî rûne nûke sunnêt Iraqê di feraxeka geleka mezin de dijîn we careka dîtir hest pê dikin wekû berî 2004 ku dibê xudanin yan jî xedir li we tête kirin lewma rêjeyeka geleka mezin a sunnan li sala 2004 peywendî bi rêzê Daiş ve kirin ji encamê ewê zulma ewana hest pê dikir. Ev bare doxel 2024 ê dîsa vê dubare dibît çunke em zanîn sunne nûket bê ser in, bê serkirde ne. Meclis Nuwa ber bicîn Encûmenê Nûnerana ji pêşwana ve kes nehatiye danan ev e du. Xala sê û gelek muhîm ku hem pisyara cenabê te jî bi xwe vedigirîtin. Daiş metirsiyeka geleka mezin bû li ser şîraza civakiya vê deverê we bi taybet jî li devereka wekû Şingal em behs keyn. Yanî ew tiştê ku eqil tesewirê biket we tesewir neketin jî Daişê Ceraîmêt mezin we gunehkariyêt mezin bi heqê derheqê xelkê Şingal û heqê xelkê hemî deverê de yê pêkarînayê. Ev rûke birînêt qoliyêt peyda bûyîn we ew birîne hêşta sarêş nebûyîne. Gelek mesaîlên dîtirên civakî eşaîrî yanî bo nimûne ket û derfetê bideye min. Di eşîretekê de ku serê 50 sala ye pitir e li devera Şingal wekû eşîreteka Ereb ya jiyayî di gel Kurdên me yên Şingal de Di mawê 50 salan de têkeliyên mirovayînî, jin û jinxwastin, hatinoçûn eve hemî hebûye. Di navbera şev û rojekê de nîveka wê eşîretê li xelkê Şingal qulipîn bûne DAIŞ, ev rûke û birîne gelek bi sanehî nayêne çareserkirin. Zor baş e. Doktor, tu bi xwe jî dizanî piştî azadkirina van endamên DAIŞ'ê, çekdarên DAIŞ'ê îtir di sosyal medyayê de heta astekê jî li ragihandinê jî wiha hat belavkirin, dengû hatin belavkirin ku Îtir komeka çekdaran derbazî nava sinorê Iraqê bûye, taybet li Neynewayê metirsiya careka din serheldana terorê heye. Heta beriya çendekê jî Falih Feyaz Serokê Desteya Heşda Şeibî got, em sozê den ku careka din teror li Iraqê taybet li Neynewayê yan Mûsil serhelnedatin. Kewate li gorî dîvdaçûnên hewe azadkirina van hemû çekdarên DAIŞ'ê û vegera kesûkarên çekdarên DAIŞ'ê li kempa Holê bo kempa Ced'a Li nava xaka Iraqê de taybet li Mûsilê. Yanî ev e amaje ne ji bo vê yekê ku careka din tîrol li vê navçeyê ser helbidate ve? Pisyareke geleka cihê xwe daye we çi xwendinê gelek qol û zehmet pê nevên yanî ne reya Falih Feyazî û xeyrî Falih Feyazî ye. Dema ev serkirdên henê ev hêzeka wisa ya mezin Tu ji deverê wekû Qamişlo û Hesekê û li Holê bêne azadkirin û bêne berdanê xwe bo Yûnanê û bo Emrîka û Keneda naçin. Dê bêne Iraqê pa di kî ve çin. Li Iraqê jî em baş dizanîn sinorê hevpişk digel Sûriya de ew e yan dîse ve Sehra Enbar û hidûdêt Enbar û Qaîm û wan anin yan jî dîse ve devera Mûsilê û bêjîn silsîla çiyayê Şingal û ew devera devera Tel Efer û Şingal e. Ma dê di kê re re daxilî Iraqê xwe naçine Kuwêtê û şnîka tifa û rabênit li Necef bên da Falih Feyazil Li Necef rêgiriyê li wana biketin. Nexêr, ev e xeteriyeka geleka mezin e, careka dîtir wezî emnî û asayîşa menteqê tê têkden û em ji bîr nekeyn jî li vî layî yanî wekû hikûmeta Iraqê yan jî dewleta Iraqê em bêjîn ew hêza wisa rêkûpêk ya rêxistî ya munezem nîne berevanî bêjîn berhengarî evan hêza bibît û ev e careka dîtir bi neferê sê sê û pênc pênc dê daxilî Iraqê bin dê mînin mawê du heyva sê heyva Ev e dê careka dîtir xwe rêk êxin, careka dîtir rêxistin îmkaniyatê te wayê madiyê te heyîn, îmkaniyatê te wayê eskeriyê te heyîn we qaîda cemahîrî jî em ji bîr nekeyin li deverê Iraqê û Sûriye di etfa wan e, têkeliya wan e bi taybet li deverê Sunnî di gel DAIŞ'ê de hêşta ye may. Lewma di hebûna baredoxekê wisa xirab de ev e metirsiya li ser prosa siyasiya Iraqê bo çi? Çunke Mihemed Şiya Sûdanî we bi taybet ev rêkeftinê di gel Emrîka de hatîne kirin ji bo sehebkirina hêzên Emrîkî li Iraqê. Mihemed Şiya Sûdanî nûke hindek pêngavê siyasî yê baş yê tavêtin berev aramkirina wezê Iraqê. Bi firêdana vê kartê eve careka dîtir metirsî dil ser wan pêngava peyda ketin evê Sûdanî divêtin pavêjît. Ya divê em ji bîr nekeyin. Helbijartinêt Emrîka kak Ebas ev xale jî geleka giring e. Helbijartinêt Emrîka bo me hemyaya rûne ya nîzîk e we amaje bi wê çendê çin careka dîtir Trump bi şêt bi zivrî teve wekû serokê Emrîka û em ji bîr nekin jî Trump siyaseta wî tewecûha Emrîka serdemê Trumpî ew bû ku hêzêt Emrîkî li Rojavaya Kurdistanê vekêşîtin. Eve jî eger eger helbijartin hatine kirin we komarî bi ser ketin û Trump bû reîsê Emrîka we hêzêt Emrîkî ji Sûriya vekêşan hebûn û berdana avan serkirdên DAIŞ û vê jimara zor û xêzanên wan li holê Bê guman dê metirsiyeke geleka mezin li ser emn û asayîşa Iraqê û Sûriyeyê careka dîtir peyda. Kewate bi kurtî bo dahatû em çaverêyê çi pêşhateka metirsî bikin li ser sinorên Iraq û Sûriyeyê? Dever bi xwe bi şêweyekî giştî em ji bîr nekin şerê Îsraîlê we jî dîtinêt me yê pêştir da jî em digel kanalê wê berêz me behsî wê çendê kir ku şerê Îsraîl û Hemasê ne şerekê wisa bi sanehî ye we dê bi sanehî bi dûmayî ketin belku verêja wê dê manteqê hemiyê vegirî em ji bîr nekeyn nûke Hizbullah ya tête di nav hawkêşê de we şer peyda bibît eger Hizbullah kete di nav de helbete Îran dê di nav mewzûî de bîtin lewma her du zilhêzên dinyayê yên wekû Rûsya wekû Amerîka ewana jî bandora xwe ya li ser deverê heye yanî dever bi şêweyekî giştî ya di hindek qonax û alingariyet gelek mezin re derbas bît ew bi xwe bi xwe yanî çi alingariyet emnî û eskerî bin çi alingariyet siyasî bin taybet jî li Iraqê û Sûriye di hebûna hêzeka wisa we di vî demî de firêdana vê kartê em ji bîr nekin hewldanên Tirkiye çunke Rojavayê Sûriye HSD û PYD li ber bû hilbijartina bikin yanî di biryarekê de ku hilbijartina bi rawestînin encam neden û Evê kartê firê den ev xelkê hemî bête azadkirin ev serkirdên DAIŞ û terorîstên DAIŞ bêguman xeteriye ku we rîskeka geleka mezin ya pirêkê ve pêtivî çi ye? Pêtivî xwendinên lojîkî û mantiqî yên serxwe ye, pêtivî helwîstên nerm û siyasî ye we pêtivî hebûna hêzeka eskerî ye bi taybet careka dîtir hêzên hevpeymanan bi şêweyekî ektîf Rolê xwe li manteqê bigerin. Bawer bike eger ve her sêke nehatine kirin, careka dîtir em dê bi şevê nivîn, spêdê di rabîne ve baredoxekê gelek xirabtir yê ji 2014 li Kurdistanê we li Iraqê we li Sûriye dê rûy dide. Zor baş e. Doktor eger kurtî hêzên Hesedê ji yek ji wan hêzan e ku qurbaniyên destê çekdarên DAIŞ'ê ne, qurbaniyekên zor dayîne di şer û pevçûn û rûbirûbûnên digel çekdarên DAIŞ'ê de ne. Yanî bi kurtî çi sûdeka hêzên Hesedê di vê yekê de ye ku bi vî awayî, awayekî eşwayî yanî li gorî urfên eşayîrî çekdar û endamên DAIŞ'ê azad biketin. Ev surprise nebûye, we muface jî nebûye, we livîneka bêjin sade û besît nebûye Kekê Ebas. Ev muadelatê nêvdewletiyê tê de heyîn, livînê Tirkiyeyê tê de heyîn, zixûtatê Tirkiye, zixûtatê Yeketiya Ewropa, hindek tiştên dîtirê hêzê eqlîmînê yanî bît bû min û cenabê te di veşartî bin em nezanîn lê bo wana rûnin yanî di wextekê wisa de, di serdemekê wisa de emir li Hesedê bête kirin yanî Wekû em hemî dizanîn yanî Hesedê jî berevaniyeka geleka mezin yanî şerekê gelekê tundê digel DAIŞ de kirî. Bi taybet meselen li deverê Dêrezûrê wana me gelek car ev sohbete kirî. Xwezî eva bêjîn aştiya ya ya civakî li Dêrezûrê reîs eşîretek Be'siyekê ser hestî bû. Dema DAIŞ peyda bûy bû DAIŞekê ser hestî. Demê Cebha Nusra hey bû Cebha Nusra. Wextê Hesede çûye deverê bû êkiş hewserokê niza birêvebirina kantona çi tiştî. Dema li ber pêt xwe dîtît saetek de careka dîtir li Hesede qulipî ve. Lewma me em daxwazê dikin yanî hêvîdarîn Hesede jî baş bizanîtin evan muadelatê di vê deverê baş bixwînî çunke herekeka geleka xelet e, karteka geleka metirsîdar e di vî wextî de. HSD firê daye nav gorepana siyasî û emnî û eskerî li di vê deverê. Zor baş e. Doktor Abdurrahman Şingalî mamosteyê zanîngehê û herwiha çavdêrê siyasî li stûdyên me li Duhokê digel me wî gelekî spas doktor hîn her hebin.